Li ser vê mijarê û bêhtir zanyariyan berê xwe dime cem rojnamevan Zîwar El Ehmed bi awayeke rasterast bi min re ye. Kak Zîwar dem baş beriya hemû tiştekî eger te çi zanyariyên û çi hûrguliyên bêhtir li cem te hene derbarê çarenivîsa vî xortê ku ji hiş ketiye kurê kîjan malbatê ku bi taybetî di malbatên bajarê Kobanê bi guman in ku ew kurê wan e. Kerem ka. Dem baş ji te re û ji temaşevanê me yê hêja re. Teban niha badî Nizama Esed rabû efwek derxist ew bime eno yusema efw derket bi sedê însanan ji hepsê derketin zindana derketin kes nizan ê nisax e ê zakîra xwe winda kirî yek ji van şexsanan di aîlê Kobanî hene her du jî dibê a Sûretan fehm nekirin rabû malek derket mala Bozan Şêx Temo. Ew her du malbat kî ne? Navê we eger tu bêje yê ku bi guman in ew kurê we ye û xelkê kî ja deverê nê Kobanê? Niha yek ji wana dibê mala Bozan Şêx Temo. Navê ê girtiyê wana ji mala Bozan Şêx Temo ye. Belê. Mewalîd mewalîdê xwe 1973 ne. Val Reqê hate girtin, dibê eskerekî hevalê xwe yê kuştî hate girtin. A didiyan ê didiyan Nîzar Îsmaîl Mihemed Misto. Belê. Ji Kobanî Kobanî di ser destê çekdarê PYD'ê hate girtin. Heftê mehê duanzan 2016 de hate girtin. Her du jî dibê va kurê me nîşanek li ser pî wî rastê hene. Niha ew ew malbatana dixwazin nas bikin ser wê nîşanê kurê kijanî malbatê ye. Belê. Baş e kak Zîwar yanî ew nîşan çi ye? Eger ew nîşan derkeve yê kîja malbatê ye û eger nîşan nederkeve yê kîja malbatê ye? Niha nîşan derkeve mana to Nîzar e, Nîzar Îsmaîl e ê niha li Kobanî ne. Ê nîşan dernekeve jî ji Têpşo derdikeve Bozan Şêx Temo ye. Baş e, malbata Temo ew niha wa çi kiriye? Ji ber di lêdwaneke taybet de birayê em bêjin Nîzar navê Ednan e, Ednan Îsmaîl dibêje ew çûye cem Maladî yanî ew Maladî jî ku bi gumane kurê we serdana wa kiriye yanî çi navbera we de çêbûye? Niha heya niha her du jî tewasil in bi hevdu re, bi hevdu re darin û têne eno fehm bikin va kur va xorta va kurê kîjanî ji wan e tewasilê bi hevdu re dikin. Belê. Nîşan derkevê mana to Nîzar Îsmaîl e, nîşan dernekevê jî mana to Bozan Şêx Temo ye. Niha em di vir de kanin tiştekî di bibêjin. Niha di pêşketa şoreşa Sûrî de dorê 87,000 însan li Sûrî taybet tevahî hê girtî ne, kesek nizanê ser wan çi ne. Belê. Ji va ji va 86 7000 însan 3800 di zindanê Qesedê de ne. Yanî va hêjmartan ne ji dest min e, va şebekê Sûriyê li hiqûqên însan va erqamana derxistine 3800 kes. Kesek nizanê diyarê wan çi ye, kes nizanê halê wan çi ye. Taban di vir de em kanin bibêjin hebs ne veşartî hene li cem Qesedê. Li Hesekê 15 hebs hene kesek nizanê ser wan çi ye. Reqê neh hebs hene. Li Dêrizorê 12 hebs hene. Li Kobanê di deh hene. Yanî di vana de sedan sedan kes girtine kes nizanê mesîrê vana çi ye û kes nizanê gunê wana çi ye. Yanî niha va eşxasê wanî hatine girtin mehkema ka ji wan re çi bi hukmê wan tê gunê wan tê da bêli bike û di hepsa xwe de Baş e kak Zîwar ez ê vegerime gotina te, te destpêkê te got Nîzar ji aliyê çekdarên PYD ve hatiye binçavkirin eger tu bêhtir wê dê zelal bikî bi çi rengî bû çawa binçavkirin? Niha Nîzar heftê mehê danzan 2016 de li Kobanî hate girtin. Heftê mehê danzan 2016 li Kobanî hate girtin ser ser destê çekdarê PYD'ê. Ewana jî niha dibê me derek berneda û em heyatê PYD'ê û heyatê Qesedê em gişkî li Minbicê, li Reqê, li Kobanî, li Hesekê em lê geriyan dibê ne li cem me ye. Dibê wê çaxa va rismana bela bûn, va sûretana li bela bûn, em ketine şekan ino kurê mê. Niha ke her te aîle jî nizane ser nîşanekê di pî wî de mayê nas bikin ya Nîzar e ya Bozan. Baş e kak Nîzar ez dixwazim temaşevana agadar bikim ku ev wêne niha li ser ekranê arkê wêneyeke nû e eger neşaş bim bela bûye Nîzar e ew kesê ku li Şama paytexta Sûriyê hişê xwe ji dest daye di zîndana Sêdnaya de. Ev niha melamihê demwecî wî demûçavê wî nake bi başî xuya dikin. Yani eger ku tu direya xwe ve jî tu bigihênê malbatê bêhtir divê direya vê wêneyê ve jî wî bêhtir nas bikin. Kak Nîzar malbata ku berê xwe daye Şamê çi pêşveçûn gel wa çi bûne yanî ew gehiştine Şamê ew ku bi guman kurê we dîtine yan nehiştin? Me qeder imkan me hewilan de em bi re tewaslê bikin ser yê telefona re heya niha tiştek negihîştine Şamê di rê dane û çi zanyariyên ni bi dest me kevin em kanin bibêjin ji we re jî ji arkê re. Gelek spas ji bo rojnamevan Zîwar El Ehmed ku tu min re bûyî. Gelek spas.